Li ser beşê Îngilîzî yê portala Rûdawê gelek kesên biyanî komêntên nerazîbûnê derbarî qedexekirina karê Rûdawê li Kobanê de nivîsandin û gotin, Biriya Rûdawê wan nas kir çi li Kobanê qewimî û dibêjin, Mixabin ku Rûdaw hat qedexekirin. Hemwelatîkî xelkê Erjentînê bi navê Lucas Sanchez di komênta xwe de dibêje, Ez xelkê Erjentînê me û biriya Rûdawê agahdarî şerê Kobanê bûm. Ez dibêjim hey gelê Kurd bi jin û zilamên xwe bi hev re girtî bin. Herwiha hemwelatiyê Erjentînî di komênta xwe de dibêje, Min dua ji bo serketina Kobanê dikir. Herwiha hemwelatîkî Emrîkî jî bi navê Drê şiroveyekê li ser qedexekirina Rûdawê nivîsand û got, Dema ku Kobanê dorpêçkirî bû, Rûdawê rapor ji çeperên şer ji bo kesekî Emerîkî weke min belav dikir. Raporên wiha di medyaya me de jî tune bûn. Û eşkere dike ku dijminê sereke DAIŞ e, ne rojnamevan ne jî siyasetmedar. Herwiha di komêntên din de kesekî bi navê Rênê Dîkar spasiya Rûdawê kir ku xebata Kurdan ji bo serxwebûnê ji bo hemû cîhanê belav dike, spas Rûdaw. Pilînî jî eşkere dike ku pêwîst e desthilatdarên Rojavayê Kurdistanê qedr û qîmeta Rûdawê bizanin ku ji nêzîk ve şerê Kobanê belav dikir û êş û zehmetiya xelkê Kobanê gihande cîhanê. Gêrbert Orîlak jî di komênta xwe ya di beşê îngilîzî yê portala Rûdawê de dibêje, Qedexekirina Rûdawê karekî xirab e. Qedexekirina Rûdawê peyameke nîgatîf e li ser Kurdan û ziyanê digihîne navê Kurdan li cîhanê. Meggard John ew jî di komênteke xwe de dibêje, Rûdaw ji hemû grûpên çekdar zêdetir ji bo Kurdên Sûriyê kar kiriye.